Jinên gundan her tim jiyana xwe ji ya bajar ya ne tendurist û têkiliyên civakî yên nelihevhatinê re hene çêtir dibînin. Ji ber ku jiyana gundan kevneşopiya civakî diparêze û wê zindî dihêle. Jinên ji pêkhateyên ereb dibêjin ku şêwaza jiyana xwe tevî zehmetî û xebata dijwar a li ser erdên çandiniyê tercîh dikin. Redîna Mihemed ya 50 salî derbarê jiyana gundan de ev tişt anî ziman, Tevî zehmetî û astengiyên dijwar, şêwaza jiyana me nêzî xwezayê ye. Ev yek aliyekî giyanî dide me û hawîrdoreke bi vî rengî ava dike. Jiyana berê bi nebûna wesayît û amûrên çandiniyê, xwedîkirina ajalan û karê çandiniyê hemû li ser pişta jinan bû û gelekî dijwar bû. Fatma Brehîm jî behsa urf û adet û hevgirtina di navbera nîştîgehên wê de kir û got, Hevgirtina civakî ya li gundan bi kêfxweşî çi bi xemgînî be xwe diyar dike. Em bi cihên xwe yên kevneşopî di şahiyan de bi amûrên muzîkê yên kevnar ve girêdayî ne. Me jiyana xwe li gundan qedandiye û tu car nikarin dev ji vê xwezayê berdin. Xelkê bajêr jî li ber xwe didin da ku gundan û jiyana atmosfera wê ya sade û aram dûrî deng û qerebalixa bajêr jî kêfê bistînin.